Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em îro behsa li mêja di rêwîtiyê de ku meriv çawa dike ku dabin ser hevdu bi kinayî dikin em behsa wî bikin îro. Malûm e ê ku diçin riya ê ku diçin mêvandariya diçin tetîla vesayre belkî ji xwe re cê feyde bikin. Îja Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de Sûretê Nîsa ayeta 101 de wiha dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Ve îza darabtum fil erdî feleyse aleykum cunahun en teqsuru mines salati in khiftum en yeftinekum ellezine keferu innel kafirine kanu lekum aduwen mubin. Dibê ey Müslüman, gelî Müslümana eger ku hûn derketin rêwîtiyê ji ber ku kafir ji we re tuzaqa çê dikin ku îcabinde zerarê bidin we li mêja xwe bi kinayî bikin û rêwîtiya xwe dewam bikin. Ev ya ayete Sûretê Nîsa ayeta 101 de. Îca tabii paşê dewleta İslamê çê bûye hineka ji Hezretî Umer pirsiye rîwayet tê kirin Hezretî Umer ji Hezretî Resulullah pirsiye Hezretî Resulullah gotiye ev ya ayete delîl e dewam bikin mesela wê were dewam kirinê çikî îş ecele ye kar heye vesaire ew çax tirsa kafira bû îro îşê din mesele heye. Îca meriv ku hera rêwîtiyê îca merivê çawa bike şertî wî çi ne em behsa şertî wî bikin ew. Şertî wî ev e rêwîtiya meriv en hindik gere 90 kîlometre hebe. Yani wî gundê ku merivê ji sînorê xwe derê, wê qeza ku meriv sînorê xwe derê, wê wîlayeta meriv û merivê cihê ku herekê en hindik gere 90 kîlometre hebe. Yani 70 kîlometre be em bêjin nabe. Mîsalin em bêjin 100 be, 2 be, 200 be, 300 be, 500 be mîsal ev yek. Şertê didiya rêwîtiya me gere rêwîtiya ka bi xerabiyê nîbe. Yani mesela ez herim ticareta eyoyînê bikim. Ez herim araqê bînim li vê derê bifiroşim. Ez herim li wirê qatilê bavê me heye qatilê bavê xwe bikujim. Ez herim li wê derê qîzekî birevînim. Ez herim yanî vesaire rêwîtiya bi xerabî nîbe. Malê xelkê bizin filan. Ev jî ev. Kîja rêwîtî mesela em bêjin nexweşê me heye me hewaleyî filan xestexanê kirine me herin wê derê nexweş e. Em bêjin mala keçika me, mala kurê me, mala xalê me, apê me li filan derê em çûne ziyaretiya wan. Yaxud yek li filan derê nexweş e em çûne balê ha ew tabii li gorî mezhebê Şafiiya dibêjim mezhebê Şafiiya. Em karin bi kurtî tê bikin. Îca meriv bi çi awayî dike? Eva ku meriv ji memleketê xwe derket eger ku rêwîtiya me beylî be çûndin û hatina me beylî be mesela îro va me herin û min bilêta xwe jî biriye mesela em bêjin 5 roj şûnda ez ê saet diya da werim. 4 roj şûnda ez ê werim. Rêwîtiya me çûndin û hatin eger ku beylî be hetanî sê roja meriv kare li mêja xwe bavê ser hevdu bikin bi dirêjayî bike. Eger ku rêwîtiya me çûndin beylî be hatin baxliyê şertê wê derê ye. Mesela em diçin xestexanê em dibên de wellahî nizam ka hindê sê roj çar roj ne beylî ye. Te dê doktor îro tehlîl dixwaze, te dibê sibê taburcî bike dîsa tehlîl dixwaze, te dibê wê taburcî bike fîlm dixwaze, te tê te dibê wellahî we bimîne. Ew çax jî ku eger hatina me ne beylî be hetanî 18 roja meriv kare li mêja bavê ser hevdu bikin û ceme teqdîm û ceme texîr meriv bike. Ev jî bi awa ye. Eger ku meriv çû rêwîtiya bi xêr û rêwîtiya me ji 90 kîlometreyê zêdetir be, eva ku meriv ji mala xwe derket, tabii li mêja sibê li kurd be bira ve di ciyê xwe de cî wî ne ji par re diçe ne ji pê re diçe. Û ne kin dibe ne dirêj dibe. Li mêja sibê em ji wir dest pê kin di wextê xwe de wê were kirinê û wê du rik'et were kirinê. Ev yek. Tabii sunnetî wî tên kirin. Îjan bêje em ketin rêwîtiyê çûn li mêja nîvro û esir meriv kare nîvro bibe ser esirê esirê bîne ser nîvroyê. Û li mêja mexreb jî eşa jî meriv kare li mêja mexreb jî texîr ke ser eşa bike a eşa jî pêş de bîne li ser mexreb bike. Îca em ji nîvro de dest pê kin nîvro esirê em bêjin. Mesela em bêjin em bi rê de çûn eger otobêz e eger texsiya me ya xisûsî ye em bêjin nîvro azan da cîkî em sekînin me got wela em ji xwe li mêja xwe bikin ehlen we sehlen me destmêja xwe bigirin em ê li mêja xwe ya nîvro esirê ser e bikin em ê bi çawa wî bikin. Em ê destmêj bigirin em ê ewil li mêja nîvro bikin. Ewil li mêja wextê ye. Min bêjin binyetim berê min qîblê dikim çar rekat li mêja nîvro dikim bi kinayî Allahu Ekber. Kurtî tî kinayî Allahu Ekber. Em ê du rekat li mêj bikin em ê selam bidin em ê hemen rabin em qet xeber nadin kesî ra bê dora xwe ra em xeber nadin. Ger em xeber nedin em ê rabin em ê bêjin binyetim berê min qîblê dikim çar rekat li mêja esrê tînim ser li mêja nîvro bi kurtayî bi kunayî Allahu Ekber. Em ê du rekata wî jî bikin û em ê selam bidin. Normalde çar rekat nimêja nîvro, çar rekat nimêja esrê ku dike heşt rekat bi her dê em ê çar rekata bikin û me selam bidin. Eger ku em nîvro bi rê dane, nîvro em bi rê dane û keys çê nebû, em otobêsê dane. Otobês diçe, otobês got wela em ê li filan derê bisekinin, em saetê dinerin ku li filan derê bisekine piştî esrê ye, em ê ew çax di dilê xwe de bêjin ya Rebî ez nimêja xwe ya nîvro Texîrê ser limêja esrê dikim û em ê rêwîtiya xwe dewam bikin. Piştî esrê gava otobês sekinî, em çûn wê tesîsê, em ê ji xwe re destmêja xwe bigirin, em ê herin camiyê, ew çax em ê ewil limêja esrê bikin, wext esr e. Dibêjin bi niyetim berê min li qîblê dikim çar rekat limêja esrê dikim ku nayî Allahu Ekber. Û em ê du rekata bikin em ê selam bidin. Ku me selam da qet em xeber nadin em ê rabin îca em ê bêjin bi niyetim berê min qîblê dikim çar rekat limêja nîvro tînim ser limêja esrê bikin nayî Allahu Ekber. Em ê wî jî selam bidin û em ê limêja xwe biqedînin. Nîvro esir bi vê awayê qediya. Em werin îca ser mexreb û eşayê. Îca em bêjin kî em bi rê ketin azana mexreb çêbiye û wextê me heye em ê wê çaxê li mêja mexreb û eşayê bikin. Wê çaxê em ê ji xwe re destmêja xwe bigirin. Tedê me got li mêja sibê du rekat e ne kêm dibe ne zêde dibe. Li mêja mexreb jî ne dibe di du ne dibe çar sisê tê kirinê. Em ê destmêj bigirin ser şehelkê camiyê yaxud li çolê mesela me bêjin bi niyetin berin qîblê dikim ser rekat li mêja mexreb min ji bona Xwedê Allahu Ekber. Me li mêja qedan sê rekat ki me selam da qet em xeber nadin em ê rabin em ê bêjin bi niyetin berin qîblê dikim çar rekat li mêja eşayê tînim ser li mêja mexrebê ku nayî Allahu Ekber. Em ê du rekata bikin selam. Ev ya viya wê. Îca em bêjin ki di esna mexrebê de yaxud ereba xisûsî be jî yaxud otobês be jî qaptan got wela em nasekinin em ê li filan derê bisekinin filan piştî eşa ye. Em ê ew çax cihê xwe rûniştê me bi dilê xwe de bêjin ya Rebî ez li mêja xwe ya mexreb texîrê ser li mêja eşayê dikim. Gavek em çûn cihê ku otobês sekinî Ji xwe destmêja xweşik bigirin, em ê werin ser şalka xwe, ku derbecîk em ê li mêj bikin cîkî paqij, em ê ew çax ewil li mêja eşayê bikin. A wextê ye. Me bêjin bi niyetin berên min qîblê dikim çar rekat li mêja eşayê dikim ku nayê bi kurtayî Allahu Ekber. Em ê du rekata bikin, em ê selam bidin, em qet xeber nadin. Qet xeber nadin. Em ê rabin bêjin bi niyetin berin qîblê dikim sê rekat li mêja mexreb tînim ser li mêja eşayê Allahu Ekber. Em ê sê rekat li mêja mexreb bikin û em ê selam bidin em ê dest bi rêwîtiya xwe bikin. Îca evana dînê îslamê de rehetiyê me ne. Ku eger meriv nexwaze merivê di wextê de ji xwe re li mêja esrê bike, di wextê de li mêja nîvro bike, di wextê de li mêja mexreb bike, di wextê de li mêja eşe bike. Feqet ku meriv bi vî awayî bike sinet e, suneta Hezretî Resûlullah ye, Hezretî Resûlullah wiha kiriye, diha bi xêr e. Niha em nîmetê Xweda xwarin jî, cil jî, erebe jî, tiyare jî. Em nikarin def bikin. Xwedayê Teala ji bo limêjê dibê limêj ke û dibê vî ava jî wa ruxset e ji xwe limêj ke. Em ê çima nîmetê Xwedayê Teala qebûl nekin? Îkrama Rebê xwe qebûl nekin ziyafeta ev ya ziyafeta ku Rebê Alemê ji me re kiriye. Û hewqa qeder dide me însana. Pekî qarşixa vî qederî em ji Xwedayê xwe re dikin. Çika em bifikirin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.